Kirasê heyniya berken bere derket. Helbestan berken bere ev 5 salan dinivîsîne. Weşanên avesta Kurta demek berî bi navê botanname helbestên wî ji bo 5 salî çap kiribû. Vê carî nûbarê pirtûkek bere ji bo 5 saliya nivîskariya wî çap kir. Di salên hefteyî de dema Kurdî bi temamî mesele qedexe û tirsî bû. Di kovara tîrêjê de berken bere dest bi nivîsanina helbestên bi Kurdî kir. Ji wê demê ve ew helbestan helbestên Kurdî pirtûkên Kurdî zêde dike. Bere ku demek ji bo diyarnameyê jî qoncik nivîskarî kir li gel helbestan gelek nivîs jî nivîsîne heta niha. Lê niha ew bi helbestên xwe dîsa di rojevê de ye. Di vê 5 saliya wî de nûbiharê pirtûka wî ya bi navê Kirasê Heyînê amade kir û çap kir. Helbestan berken bere ev demek dirêjê edîtoriya helbestên kovara nûbiharê jî dike. Pêra di nûbiharê de helbestên xwe jî belav dike. Nûbarê niha ji bo 5 saliya wî ew helbestên wî yên di nûbiharê de weşiyane dane hev û di pirtûkek bi navê Kirasê Heyînê de çap kiriye.